Em wekî Hevserokatî Kongra Netewî Kurdistan derbazê Rojavayê Kurdistan bûyîn û me hevdîtin bi sazî, bi aliyên siyasî, bi hemû rêveberî li asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê me wek kenekê de, wek şanda kenekê me serdan kirin lê îro bi taybet Me serdana Fermanda Parastina Jin YPJ'ê me kir. Bi rastî cêgey şehnazî ye, serbilindî ye. Çunke em wekî hêzeka neteweyî em YPJ dibînîn. Ji bo parastina rûmeta me, ji bo parastina axa me, ji bo parastina welatê me tebîî rol û erkekî mezin hebîye. Em hemû dizanîn yanî zaten em ji Ewropayê dişopînîn û dibînîn çiqas jinên dinyayê de, jinên azadîxwazê dinyayê de Hîviyekî ket dilê wa bi hebûna YPJ ê. Em wek jinên Kurdî bi serbilindî hundirê hemû civakên nêvdewletî de em ku behs dikeyn dibijîn hêzê me yê jin heye. Di roja îro de bi rastî hêza parastina jin hem di astê civakê de hem di astê çeperên şer de hem di astê bertekdan li hemberî dagîrkeriyê de rolekî gelek mezin hebû û hebûye û dibe. Û em bîr nekeyn di dema şikandina DAIŞ de tebîî bi şorişa jin, bi berxwedana jin me dît çawa dijmintirîn, dirindetirîn dijminê dinyayê de bi destê hevalên me yên YPJ hatin şikandin. Ev bi xwe bi rastî dîrokekî nû ji bo têkoşana jin hat nivîsandin. Loma em hemû ew berxwedanî, em ew giyanfidayî hemû hevalên me yên jin ku giyanê xwe fida kirîne ji bo serxistina vî xebatê de em bi rêz û hurmet bejna xwe li hemberê wa ditewînîn û em her tim li piştê gelê me ne û taybet em wekû jin ku diplomasiya jin di astê dinyayê de deng vedaye ew bi saya ev xebat û têkoşana ye, ev giyanfidayî ye ku hevalên me yên jin ser axa Kurdistanê, ser axa dîrokî, ser axa pîroz a Kurdistanê de bi vî xebatê pîroz tebîî em bejna we bejna xwe li hemberê wa ditewînîn û em carekî din pîroziya vî xebatê de bigeynîne her derekî û bi serbilindiyê de em behs bikeyn.